Belavûka Eylûniyayekî tiya xwendevan û ciwanin Demokratî Kurdistanê Rojava bajmara xwe ya dihan bi mijar û babetên xwe yên nû derket û gihîşte berdestê xwîneran. Di hejmara dihan de jî her çar rûpelên pêşin ji gotarê re hatine dabeşkirin. Rûpela yekem de gotareke nivîskar Abdulletîf Mihemed Musa li jêr sernavê Rixne û Rixneya Xweyî cê xwe digire. Rûpela di duwan de du babetên her yek ji nivîskar Egîd Şahîn û Mihemed Derwîş hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de jî du gotarên her yek ji nivîskar Fedwa Hesên û Luqman Ehmed li jêr sernavê Bêriya Rewan, Ango Henînir Rûh, herwiha Hêz Desthilata Nek û Mav cê xwe digirin. Di rûpela çaran de gotareke nivîskar Macid Ebdilselam bi zimanê îngilîzî û gotareke nivîskar Hesên Musa li jêr sernavê Girêk û barê serkirdeyên xwe giran kiriye hatine belavkirin. Ji rûpela pêncan ta rûpela heştan ji belavoka Eylûn ji wêje û helbestê re hatine dabeşkirin. Di rûpela pêncan de helbestên her yek ji Şiyar Alyanî, Eyûb Mehmûd, Şirîn Osê li jêr sernavê Bihar hat û Tev Azar e, Dengê Bangê, herwiha Venagere cê xwe digirin. Rûpela nihan jî jê çalakkirin û rahînanên hişê mirov re hatiye dabeşkirin. Rûpelên 10 û 11 ji zimanê Kurdî û helbestên Kurdî re hatine dabeşkirin. Di her du rûpelan de gurzek helbest yên 7 nivîskaran hatine belavkirin. Belavoka Eylûn ji 12 rûpelan pêk tê. Belavoka xwendekar, ciwan, rewşenbîr ye. Meha ye ji aliyê ofîsa ragihandinê ya xwecehiya Duhokê, Domîz tê derxistin. Alî Umar.